Silav havano es emed ve videoda li peyvên ku bi giştî çewtên nivîsandin binêrin. Ger hûn amade bin, em dest pê bikin. Peyva yekem Heval e. Lê gelek kes wek Heval dinivîse û ev ne rast e. Ji ber ku Heval tê wateya ducanî. Wê ku hûn jî dibînin Heval no, tîpek dikare bibe sedema ducaniya Hevalên we. Xwe ji vê xeletiyê biparêzin. Peyva duyem Silav e. Gelek caran wek Silav, an jî Silav tê nivîsandin. Ji ber ku ev peyv gelek tepkaranên rastnivîsa wî jî gelek giring e. Yani Silav. Peyva seyem Şev Baş e. Ne Şev Baş e. Ji ber zaxtên li ser zimanê Kurdî gelek kes hema çi peyvên têda B hebin wê tîpê dikin we. Ev mesele heta derekî tefhem kirin. Lê piştî derekî jî kesên wekî min, wekî me dîn dike. Peyva çarem tu ye ku ew jî cînavka yekcemar a duyem e. Lê wekî peyvên berê bo vê peyvê jî çewtî tê kirin û gelek kes wekî tu dinivîse. û ya bi kumik. û tu jî fekiyeke biçûk û tamdar e. Me qas got tu dilê min çû tuyê. Nexwe hinç teref tu. Tu çi dikî? Ez nikarim tuyeke hewqas mezin bixwim. Tu dikarî. Ez ji çilekiya te bawerim. Peyva pêncem û ya dawî spas e. Ev peyv jî tim wekî spas tê nivîsîn. û ev jî çewt e. Belê Heval no. Di navbera tîpên S û P'yê de tîpa I tune ye. Te rast got. An min got. Serê min tevlî hev bû. Berî ku zêdetir tevlî nebe, tu bixwazî em vîdeoyê biqedînin. Te rast got. Nexwe ji bo temaşakirina vê vîdeoyê gelek spas. Li xwe baş binêrin. Bi xatirê we.